Akademisyen Zankoya Fırata Alazize Hüfzullah Qutum di pêncê mijdarê de ji ber parvekirinên xwe yên Twitterê ji kar hat dûrxistin û paşê jî ji aliyê hêzên ewlekariyê ve hat binçavkirin ku şoreşa îlonê bi wêneyê Serokê Nemir Mele Mustafa Barzanî pîroz kiribû, derbasbûna pêşmerge bo Kobanê wek cejin pênase kiribû, salvegera referanduma serxwebûna Kurdistanê bi wêneyê Serok Mesûd Barzanî pîroz kiribû. Piştî wergirtina îfadeyê jî Hifzullah Qutum bi îdaya bangeşeya rêxistina neyasayî hat girtin. Derbarê vê pêvajoyê û helwesta hember akademisyen Hifzullah Qutum de gelek aliyan nerazîbûn nîşanda û parlamenterê HDP Ömer Faruk Gergerlioğlu anî zimin ku di gotin û parvekirinên Hifzullah Qutum de qet hêmanên tawanê nînin û ev helwest derveyî akliyetê ye. Kürdistan demek suç değildir. Bekar anîna navê Kurdistanê ne tawan e. Girtina akademisyen Hifzullah Qutum skandalek e. Têkiliyên Tirkiye yên dîplomatîk li gel Herêma Kurdistanê hene û Hifzullah Qutum jî tweetên xwe de behsa Herêma Kurdistanê jî dike û girtina wî ya ji ber vê yekê têkçûna aqliyetê ye. Derbarê azadiya raderbirinê de ez piştkiriya Hifzullah dikim. Mixabin li Tirkiye helwesta neyînî ya hember nasnameya Kurd didome. Divê demildest Tirkiye ji vê şermê xwe rizgar bike. Derbarê girtina Hifzullah Qutum de baroya Diyarbekirê jî bertek nîşanda û amaje kir ku ji dêvla ku zanko bibin dergûşa zanist û azadiya raderbirînê mixabin ji ber ku nêrîna xwe aniye ziman akademisyenek tê zindanîkirin. Parêzerê Hifzullah Qutum Mehmet Emîn Axtar jî anî zimin ku pêwîst bû ji ber twîtekê girtin çê nebiba. Lê dema ku tweet Kurdistan be ev helwest derdikeve holê. Mafnas Rıdvan Dalmış jî dibêje Kurdistan rastiyeke wisa ye ku nepêkane di qada hiqûqî de bibe mijara tawanê. Vê rewşê mirov bi hiqûqê û qanûnê û yasayê mirov nikare îzah bike. Çünkü gora mevzuatê jî gelek ev akademisyen hatiye girtin. Li cemeka 105 cemeka 100 madde ew diye. Wê derêj bo propagandayê girtina kesî li mevzuatê de ew negirtine. Yani tasnîf nekirine li cemeka 100 de madde 100 de. Nefret ol dijî Kurda û hakimên savciyên Tirkiyeyên ew eğitima dîtî perwerda dîtî li ewêdiya we de yani li perwerdakirina we de terbiya we de ewêdiya we de ji xwe dijîtiya Kurda heye. Ancak mirov dikare vî şekliyê îzah bike. Mirov nikare bi qanûnê û yasa û mevzuatê mirov îzah bike. Bez hingat bê îşê nefretê yani dijîtiya Kurda çi mantık tê de namînetin. Yani dikare ne ji bo Kurdek yê Iraqê yê Tirkiye dikare ji bo yekî Iraqê yekî İranê heger hebitin Arjantinê heger hebitin ser heyvê dikarin yani ji mantıqê diveqetin û biryarê hûlû didin. Partiyên Kurdistanî yên Bakurê Kurdistanê yên wek PAK, PSK, KKP, Hereketa Azadî û Haqparê jî bertek dijî girtina akademisyen Hifzullah Qutum nîşandan û amaje kirin ku nayê qebûlkirin nirxên neteweyî yên Kurdan wek hêmana tawanê werin nîşandan û bangî kirin ku divê demil dest Hifzullah Qutum serbest were berdan. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.